MUŞ wîkîpedia AZAD MUŞ MUŞ an jî Mûşava tirkî mûş bajarekî Bakûrê Kurdistanê li Tirkiyê. Nav MUŞ bajarekî zehf kevn e li çavkaniyên Asûriyan de tê behs kirin ku navê herêmê ji Şaristaniya Mûşkiyan tê. İbraniyan navê herêmê Mûşa erdên avî danîne. Navê herêmê dema İslamê de wek Harûn hatiye bikaranîn. MUŞ niha li Tirkiyê li herêma Rojhilatê ye. Dîrok Kronolojî Berî Îsa 69 dema UrartûYAN 69 dema medan 55 334 dema Persan 68 dema Domaiyan Romaiyan dema Romaiyan Piştî Îsa Zayin 22 639 dema Sasaniyan 67 dema Bizansiyan 641 dema Ereban 371 dema Selçukiyan 1191 dema Eyyubiyan 1495 dema Osmanîan 1655 Mirîtiya Şerefxanan 1916 dema Rusan 1917 dema Tirkan. Hernîgarî cihê coğrafî û hudûdên bajêr. Bajar di nav paralelên 39 derece 29 xulek û 38 derece 29 xulek bakûr û meridyenên 41 û 6 xulek û 31 derece û 47 xulek Rojhilatê ye. Hudûdên bajêr li Bakûr ve Erzeromê ve li Rojava ve Bingolê de li başûr ve Diyarbekir, Sêrt û Bitlisê ve û li Rojhilat jî bi Agirî ve tê ye girêdan. Pîvana Erda bajêr 8196 kilometre çargoşe ye. Cihayê herêmê 334 deşt, cihayê herêmê 334 deşt 327 û platoyên herêmê jî 337 teşkîl dike. Li Mûşê tenê nok dûtûn û kixsên şeker tê çandin. Avheva herêmê îklîmek reşayî û sar derbas dibe, zivistanan sar û berf, havînan jî yenik derbas dibe, carna çemên herêmê zivistanan diqeresin. Çiyayên herêmê çiyayê ku tik bilindtir yê herêmê ye Avnî, Kurdik Avnî 2754 Mîtro Xampûre 2005 Otuk 2055 mîtro du çiyayên din yê herêmê ne. Deşt Sozan û Gelî Deşta Mûşê deşta mezintir ji yên Kurdistanê ye. Dirêjbûna wî 8 kilometre û firebûna wî jî 30 kilometre ye. Mezinbûna deştê 1035 kilometre çargoşe ye. Deşt di navbera çiyayên Nemrû, Diblis, Şerefdîn, Qereçavûş û cemê Muradê de ye. Deşta Kopê, deşta Lîs, deşta Milazgirê mezin in. Çemûgol Cemê Muradê ji Bakûrê dikeve herêmê Murad şaxek cemê Firatê ye. Cemê Reş, Lîs, Çolboxir, Heronek û Nemanlî ji cemên din yê herêmê ne. Li herêmê hinek golên siruştî û biçûk jî hene. Gola Bûlanex 10 kilometre çargoşe, Sekî, Xampûre
خاموپەت 83 کیلۆمەتر چارگۆشە. بابەتên heywanan li herêmê rovî, gur, semasî, kevroş û kev hene. Li gol û cemên herêmê de masî jî peyda dibin. Serjimar û navçeyên bajêr 2013 mûş bi tirkî mûş 2083 rûniştvan li navenda mûşê. Kop 84000, dêrxas 27000, tîl 26000, milazgir 57000, gimgim 33000. Tevahiya serjimara herêmê temlî gundan 412553 ye. Abonî. Servetên bin erdê herêm ji alî madenan nedewlemend e. Li herêmê tenê çîmento, barîk û xwe ji bin erdê derdê. Ciyên tûrîstîk dîrokî û gerîn. Piştî zivistanek dirêj û sar li mûşê tabîat xwe diguhere û her der şîn dibe. Ji kela mûşê her derê deşta mûşê tê xuya kirin, rêzên mangok bi ava xwedê sar û şinahiya xwe bi nav û denge li herêmê. Germavên herêmê wek gola sor, barzikan jî ji alî gelve tên ziyaretkirin. Çand huner ol û civak Elewî û Sunî civakê teşkîl dikin. Civak ji Kurdanê hinek Azerî, Çeçenên ku dewletê anîne biçîkirine pêk tê, di navçeya Kopê hindê terekemê hene. Xwarinên herêmê herêmê ciwakirina sebze û fîkiyên haviyê ji bo zivistanê di nav gel de pir tê çêkirin. Ji vê ciwakirinê re gel dibêje kak, rax jî ji ciwakirina şinahiyên kovî wek kereng re tê gotin. Mirov dikare jaxê û kerengan ji bo zivistanê têkin avaşor jî. Qirçik qaşikên zuhayên xiyaran di nav rûn de bi pîvaz û îsotan re tê sorkirin. İşkene bi ser tê reşandin û bi sosa ji mast, sîr û rûn çêkirî tê xwarin. Li herêmê tirşî jî alî gel ve pê pir tê çêkirin. Qawurme, çavbelek, mirtoxe û hersî xwarinên din yên herêmê ne ku ji alî gel ve tên xwarin. Hefta direk bilxor bi hêk de tê li hevxistin. Di sinyek din de tifleyên ji kîmê, pîvaz, ava hinaran û birincê kelandî hatiye çêkirin tê sorkirin. Bilxor wek berçên biçûk hundirên wan tê vekirin û keftên sorkirî dikeve hundirê wan û di avê de tê kelandin. Rûnê sorkirî bi ser tê reşandin, serwîs dibe, noşîcan be. Kincên herêmê fîstanên jinan dirêj û felîfene, îşlikên hundir, melekûf li gundan tê li xwe kirin. Ji bajaran carna çend fîstan bi ser hev de jî tê li xwe kirin. Ji ber ku ew pir dewlemend in, fîstanê ser ber wê vekiriye. Ji kefiya piştê re dibêjin şehre. Di serî de şalek kirab tê girêdan. Di serê keçên ciwan de leçek yên pîr de jî kofî hene. Ji ber ku bizanibe ew zewicî ye. Cana hereyan jî zêv li serî tê girêdan.
ji ber ku bibe baştir. Zilamên herêmê şal, pantolonê firê ve îşlik li xwe dikin. Hînek û çaket li ser şal de li xwe dikin. Cîzme, qarox bi lava lastîk ya reşî di nigan de heye. Di bêrîka êlêgên zilamên pîr de saet heye. Ji ber ku bizanibe çi qas dema wan maye ji bo mirinê. Li hinek gundan şal û şapik jî tê li xwe kirin. Çavkaniyên me tuyî 2008 malperên Mûşa ev û wek her timez dibêjin çavkaniya me a min wîkîpedia AZAD e. Dikare wîkîpedia AZAD biçûye mûşê binivîse bi vî awayî li ser Googleê ve gerînekê bike nê bibîne mûş mancî dikare bixwîne dikare çita têke nav dikare çita jê bûye. Zor spas bo temaşekirin û gudarîkirin ji bo ji bîr nekin ku temaşe ew pêşdarî lê qenara min bikin. Xatirê te xatirê we